Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Demê Umerê kurê Ebdulezîzî çûye ber dilovaniya Xwedê Teala û pismamê wî Yezîdê kurê Ebdulmelêkî bûye xelîfê bisilmana, ewî Umerê kurê Hubeyrey kire waliyê Xurasanê û Îraqê. Demê bûye walî, kurê Hubeyrey firê kire Ibdîf du ji mezintirîn zanayên ser wî demî ku Îmamê Hesenê Besrî bû û herwesa Îmamê Amirê Şe'bî. Ewî pisyara xwe bi wana kir û gote wana hîn zanin ku Emîrulmu'minîn ez yê kiriye walî û guhdariya wî li ser min wacib e. Belê po hindek cara ew hindek fermana bi min diket ku bi dilê min nîne, çunkî needaletiya tê de heye. Erê hîn çi dibêjin? Eger ez emrê wî bi cih bînim, erê gunehek bo min tê de heye? Li destpêkê Îmamê Şe'bî axift û axiftineke wesa kir ku wekî nermiyekê tê de bû. Da ne dilê xelîfeyî pêlît û ne weko dibêjin walî tangav biket. Belê ba Îmamê Hesen yê bêdeng bû. Walî li Îmamê Hesen zivirî û gotê, Babê Seîdî û tu çi dibêjî? Îmamê Hesen dest avête axiftinê û gotê. Kurê Hubeyrey tu ji Xwedê bitirse ne ji Yezîdî. Kurê Hubeyrey tu bizane Xwedê Teala çit te ji Yezîdî men'e ket, belê pa Yezîd neşêt te ji Xwedê Teala men'e ket. Kurê Hubeyrey bizane çi nema tu dê mirî û dê melaîketê dijwar û zibir êne tana te û tu bizane dê te ji ser kursîka te raken û dê te ji wî qesrê berfireh û ya can û ya xweş dê veguhizine qebrekê teng û tarî. Kurê Hubeyrey li wêrê Yezîd digel te nabît. Û tu bizane ew emelê te dê digel te bît, ewê ku ji ber Yezîdî te bê emriya Xwedê Teala pê kirî. Kurê Hubeyrey tu baş bizane eger tu digel Xwedê Teala bî û taetê Xwedê Teala bikey, Xwedê Teala dê te ji Yezîdî xilas ket li dinya û li axiretê. Û tu baş bizane eger tu digel Yezîdî bî, Xwedê Teala dê te hêlî te pîviya Yezîdî ve. Û bo çi mirovan çênebûwe ku di bêemriya Xwedê Teala de guhdariya çi kesan bikin. Û li gava Îmamê Hesen ev axiftinêt bi tijî hikmet û me'na û yê ciwan û bêtirs li walî kirin, tijî navçavên walî rondik bûn. Û Îmamê Hesen li pêş çavê walî gelek ji Îmamê Şe'bî mezintir lê hat. Û demê ew zivir nef mizgeftê û xelk def wana kom bû, Îmamê Şe'bî rabî ve û bi dengekê bilind got, Gelî mirovan, her kesekê ji hewe li her cihekê bişêt razîbûna Xwedê Teala ser razîbûna xelkî bêxît, bila we biket. Û ez bi Xwedê keme ewê nefsa min di destî de, ew tiştêt Îmamê Hesenê Besrî gotiye Umerê kurê Hubeyrey, min jî ew zanî. Belê pa min diviya walî ji xwe razî ke û Îmamê Hesen viya Xwedê ji xwe razî ket. Îna Xwedê Îmamê Hesen nêzîkî walî kir û ez ji walî dîrê xistim. Û li dîmayîkê dibêjîn her kesekê razîbûna Xwedê Teala bi ser razîbûna xelkî bêxît, Xwedê Teala dê jê razî bît û xelk jî dê jê razî bît. Û her kesekê razîbûna xelkî ser ya Xwedê Teala bêxît, Xwedê Teala jê razî nabît û xelk jî jê razî nabin. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.